Abdullah Zeydan bi hêzeka mezin bû şaredar. Lê Wezareta Dadê radigihîne ku li ber ku pêşiya wê de astengiya siyasî heye ew nikare bibe namzed. Rastî rayedarên dem Partiyê vê yekê gelek tiştekî bêhiqûqî dibînin. Sedema wî jî dibêjin ku ji xwe me serî li YSK'yê dabû, YSK'yê jî biryar daye, biryarê de gotiye ku belê ew dikare bibe. Îro dîsa li navenda giştî ya dem Partiyê jî daxuyaniyeke bû. Berdevkên dem Partiyê Ayşegül Doğan ragihand ku ewan her tiştê ku bi kar anîne tiştekîn hiqûqî ne. Ji bo wî jî ana tiştê ku tên çêkirin ne hiqûqî ne. Dîsa hevserokên dem Partiyê Tuncer Bakirhan û Tülay Hatîmoğulları jî li pêşiya YSK'yê daxuyaniyek dan. Tuncer Bakirhan ragihand ku ew bi awayekî qanûnî hatine ser kar û vêna gelê Wanê di vê derê de serketî bûye. Aliyê din de jî ana kirinên ku li ser dem Partiyê tên kirin an jî li ser şaredarên Wanê tên kirin nehiqûqî ye. Ji bo wî jî Tuncer Bakirhan ev wek tiştekî derbeka siyasî nîşan da û bi şiklekî din bi aliyê hiqûqê dixwazin ku qayma bavêjin. Li ya dahanan jî disekinin jî pêşiya şaxa dem Partiyê ya bajarê Enqereyê girseyek kom bûye. Ev girse bertekê xwe li hemberî vê biryara dadgeha dadgehê didin. Ana çalakiyên xwe bi dereceyên xwe vê biryarê protesto dikin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Sevgili yoldaşlar.